te mirim. Di kêleka qonaxa rengîn a dilo ez hewce Beşa didwa ji çand û hunera Çiyayê Kurmênc û Efrînê. Ji nav darên zeytûna û darên hinar û buhara Efrînê em ê beşê didwa ji çand û hunera Efrînê bi we bidin naskirin. Ferbû em bi hev re Êlê noyle molo bor ker lê lê noyle çûn ol bistonê Êlê noyle kul û kur bê ez û te vo li şûnê monê Êlê noyle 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 Bes e tu çi dikê tu bi xwe zanê. Lê lê noyle tu bi xwe zanê. Ez ê bibêm noyle heya delo bû geçîtê mirinê heya serî xwe didim gûrna reş û tarî qerebistanê. Noyle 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 canê. Efrîn hat û xwe me xweş e, heriya sor û qal û qirş e. Efrîn hat û xwe me xweş e, heriya sor û qal û qirş e. Xeber hatî ji yara min da, dibên yara te nexweş e. Xeber hatî ji yara min da. Gelek dengbêjê Efrînê hene ji xwe navê wan bela bûn li dinyayê. Lê em bêjin nifşê berî wan hebûn. Bi rastî jî em behsa dengbêjiya wan bikin, behsa wê kesayetiyan bikin em dêndarê wan ne. Çima? Ji ber ku me welatparêziya xwe, me dîroka Kurda, me behsa em bêjin qehremanên Kurda, me di riya wan re nas kirin. Gelek şoreşê Kurdî hebû me nizanî, me bi riya dengbêjan nas kirin. Yanî em bêjin niha min nifşik derket, Cemîl û Elî Tucu, Reşîdê Mamçîçanê, Eliyê Egîl û Cemîl Hubo û gelek dengbêj hebûn, ev dengê wan hebûn. Lê nifşê berî wan hebûn. Ebdê Şerê bû, Hesnazî bû û gelek dengbêjên din hebû. Gelekî ji wan dengê wan tune bû. Çima di wê demê de tune bû qeyd bû kirana. Rastî jî ez karim behsa kesayetkî bikim Omer Fewzî. Omer Fewzî yekemîn li Rojavayê Kurdistanê piştgiriya hunera Kurdî kir. Çi ji em bêjin hunera Efrîn dibê, Kobanê dibê, Cizîrê dibê, yekemîn wî stran ji hemû hunermendê Rojavayê Kurdistanê qeyd kir û piştgiriya wan kir. Yekemîn em bêjin Cemîl Oro, Ednan Dilbirîn û gelek dengbêjê em bêjin Rojavayê Kurdistanê yanî rastî jî wî gelek karekî baş kir yanî. Em behsa zirna Efrînê bikin. Ji xwe zirna Efrînê dahol û zirne cîdabûna ku wê ji çar parçe Kurdistanê heye. Dema zirna Efrînê dikevê mera zane ev zirna Efrînê ye. Tu li ku derê guhdar bikê. Ji ber ku hemû navçe em her navçeyek Efrînê zirnevanê wan hebûn. Daholvanê wan hebû. Çawa em bêjin şahiyê Efrînê di heftekê de berxwe dan. Şeş heft roja berxwe didan. Em bêjin bûke hebûn berê bûke. Yani di her navçeyekê axa hebûn em bêjin. Dengbêj hebûn, sergovendî hebûn, bûke hebûn, şanoger hebûn. Jê re digotin qeşmer. Bi zimanê civakî digotin qeşmer. Yani dema dawetek çê diba digotin bûkê filan herêmê û filan navçeyê ya dihatin hember ev disekinîn. Dawol û zirne hebû. Şanoger hebûn ji bo milet em bêjin kêfxweş bibê. Ew şano çi dikirin? Rexnê civakê. Di nav civakê de kêmasî çi çêdibûn? Wê demê de jê re digotin qeşmer. Yanî ne tenê ji bo tenê milet bikenê ema bi rengekî kanibê fikirê bigirê milet. Em bêjin kêmasiyên nav civakê çi ne? Di wê demê de gelek em bêjin di her gundikî de belkî koma govendê hebû, şanoger hebûn, bûke hebûn, zirnevan hebûn. Yanê te dinêne her gundekî digot lazim e em em xwe bidin pêş. Yanî em bêjin gelek em bêjin hezkirina Efrîniya gelekî ji hunerê re bû. Jinê Efrînî stranê hene digotin, hevalok digotin, xerîbê digotin, dema bûk ji malê derdixistin. Yanî rastî jî gelekî çanda Efrînê çandekî dewlemend e û zirnevanê Efrînê gelekî nehatin naskirin. Ne tenê ji nav Kurd hatin naskirin. Em bêjin nav Tirk hatin naskirin, nav Ereb hatin naskirin. Gelek em bêjin govendê Efrînê hebûn, derbasî herêmê dijî bûn ji xwe re birin. Gelek ew jî govendê xwe digirin. Eyne em bêjin govendê Efrînê yanê. Hêne dîsa wek her car Heyeta Urdexanê xayînî faşî dol dene doliyay. Deftera Kurda reşkirin îmze kirin giyay. Tu barandin, tu barandin bi ser 366 gunda day. Teyaro balafirê helifnê tu giya. Û xera kirin. Û xera kirin û şewitandin malid me giyay. Bav şehîd ketin, zarok li ber dîwara kirin halê sêwiyay. Li qerînê dayîko bava kal û pîray, li wîle wîlê esmer û zeriyay. Aman mi dî, mi dî, mi dî, mi dî bi çavê seriyay. Hustiyê min bişkêt bin baranê day. Hinek bi dîrektora û hinek bi makîna û hinek bi meşê kêze kêze zaroka li ser milan û piyay. Ne em ketin rêya çayê lêlin li gundî Kîmarê. Dayik û bava dinirin li warê bav û kalay. Li alîkî top dibarin. Warê bav û kala îşerîne êstir barandin. Lab ser henarê riya oy oy oy. Ez ban dikim çar perçê Kurdistanê dengê min tê wegiyay. Û mil bi mil den û rabin li ser piyay. Û dîsayê ez ban dikim xorta wî lê bela bîne li Ewropay tergê welatê xwe kirine ne hîro Efrîna rengîn bin deste lêviya me giyayê. Ê derabin, derabin Dest bidin şervan û sekvanay Bibin piling û şêr çiyay Efrîna rengîn bistînin ji destê çeqelit bira varoviyay Efrîna rengîn Tê naskirin bi çeman û bi mêrg û bi kaniyay Efrîna rengîn axa me yey welatê me yey Namîsa me giyay ne hindik me werê bêtina bêjinga heqiyê Ne hindik me werê bêtina bêjinga heqiyê ê werê. Me got Efrîn pir dewlemend e. Hema her kijan malê di her gundekî de dengbêjek heye. Her kijan malê saza wê malê heye, tembûr heye. Çandekî dengbêjiyê pir zengîn li Efrînê heye. Dema ku mere li çanda Efrînê guhdar dike bi taybetî jî dengbêjî, mere bi kûrahiya dîroka wê herêmê dihise. Ew çiyana, ew deştana, ew kanî, darê zeytûna, darê hinara, kaniyê wêna, sûlavên meydankê yanî ji xwe tiştê dîrokî mere nikare behsa wêna bike. Yanî bi rastî jî dîrok gelekî kevnar bi hezarê sala li wê herêmê heye. Hema bi rengî evînê, bi rengî stranên evînî, stranên folklorî, stranên nuh, stranên di Efrînê de bi rengekî nuh dest pê bûn, pêşketinek hat çêkirin, hunermendin di wê demê de jî bi derketin. Jê wek hunermend Elî Dahûd, wek hunermend Mihemed Hisên, wek hunermend Mehmûd Ebû Semra, her yekî bi rengekî xwe stran gotin. Mesela bavê Celal Elî Dawûd. Aman bi mal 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 Lêlê bi mal ez jî bi mal bûm te bi mal kirim. Lê lê bi mal ez jî bi mal bûm te bi mal kirim. Ez jî bi dost û heval bûm lê lê bi malê te bi heval kirim. Wele te kirim merikî quça axê dixê pê didebirim. Wele te kirim masikî Ewropa di îçî qutî ser dinê da jûrva rû didê di îçî qutî ser dinê da diqewirim. Bi mal te bi xerîb û qurbetê xistim te vê war û vê mal kirim bi mal bi mal aman bi mal bi mal bi mal oy. Aman bimal dehanî bimala mehanî Rûkê roj li rojê xwedê resta hatem Te got lawikoyê roja şabîneka roja Eyd û Erfata te çima heydak ji min re nanî? Bî malê daketim bajarê Qoçî Heleba Mîra Mi sekira li serê sîkan û çarşa Fîstanikî ketî bi eşê û firotanî Wele li ber wî fîstanî ez bû mişterî Mi tê dabû sê û sê meînê En beşek kab hişîn bermalî û dilovanî. Wele min tê dabûy 33 keriyê miya li ber wî şivanî. Delala min ey va rihê xwe yî şîrîn firot. Wele va rihê xwe yî şîrîn ji bo te min firot. Hafîstana min kirî û anî bi mal bi mal. Ez hatim mala bavê xelkê min ê kîbarî delal. Min ji te re hew fîstana anî. Te bi yaqê fîstin girto. Te di qefesê sîngî min de danî. Te got law çapxin û dizoy. Te fîstana li ber serê kijan fiqarî te dizî te ji min re anî. Bi mal, bi mal, bi mal. Min got bi mal, bi mal, bi mal, bi mal, bi mal. Lê lê bi mala min ê hevo ne lalo ne lalûsey. Wele ez daketim bajarê Qoçî Helebê Mîray Hefîstona mij te ra kirîbî bi 1700 kîsey. Ez bi xelkê xwe delalî kîba ra dimeşim ji yak bejnê te û şîrîn nabînim fîstanî pîse aman bê mal aman bê mal. Niha jî em ê vegerin ser bavê Saleh. Rehma Xwedê lê bê çû ser dilovaniya xwe. Bavê Salah bi rastî jî em çiqas li ser wî deng in têrê nake û bû dibistan, dibistanek ji kevn û nira, ji kevn û ji nira. Gelek stranên dengbêjiyê bavê Salah ji niva bi nik kirin. Bi dengî xwe yî bilind, bi dengî xwe yî çayî kurmênc, bi stranên Ni, bi tembûra xwe, bi nota yanî ji muzîkê jî fêm dikir, muzîk nas kiribû. Bi nota jî dihat ber serî strana û bavê Saleh ez kanim bêjim êno nivîskar bû, rewşenbîr bî. Yanî hemû tişt jî zanîn û ez gelek vê re rûniştim û me gelek bi hevdu re bi salan jî da stand. Bavê Saleh Destpêka wî hunermend bûn. Malbeta wî malik hunerî bû. Ji diya wî de bigir, ji Gulê de bigir, Gul keça Îbramê Tirkû bû. Îbramê Tirkû yanî ji hunermendê çayî kurmênc ê çendikê destpêkê ê di bingehî ê di esasî Îbramê Tirkû yek ji wan bû. Lê bavê Saleh Hemû stranên xwe ji diya xwe ezber kiribûn, diya xwe jî ji Îbrahîmê Tirkû ji bavê xwe ezber kiribûn. Ji ber wê bingehê xwe mekin bî. Wek darik kokê xwe qaling bû, tamar û rêçalê xwe berdabûn. Lê hema tu li bavê Saleh guhdar dikê, tu dîrokê baş nas dikê. Tu wa stranê jê hez dikê, tu dixwazî stranê tim dubare kê, tim lê guhdar bikê. Ji ber ku bo dengê xwe yî Tije bo dengê xwe zelal û gotinên xwe ji pê hev nediqetandin û di gotinê wî de heme tişt dihatin xiyakirin yanî heya rê zimanî kurdî gîne dîsa di gotinê wî de tê naskirin yanî rê ziman jî di gotinê xwe de bi cih haniye. Ji ber gi ne bes hema qafiyê li hevdu haniye yanî bi zanebîn wê qafiya li hevdu haniye stran ji hevdu neqetandiye şax bi şax li pê hevdu hatiye. Bavê Salah yanî hemû deverên Kurdistanê pê bandor bûn. Yanî dengî wî li her derekê. hat gotin û her derekê jî ji wî nas dikir, ji wî fehm dikir. Em bibin Kurdê Bakir ba, Kurdê Rojhilat ba, Kurdê Başûr ba û li hemû dera jî gerî. Li Ewropa jî, li Başûr jî, li Bakur jî, li her derekê jî hat dawetkirin û karê xwe yê hunerî jî berdewam dikir û heya roja çû ser dilovaniya xwe jî û tim jî Bavê Selah li ser stranên xwe yê dengbêjiyê dima û stran xurt dikir û li ser dengbêjiyê xwe jî dima disekinî. Rastî jî hunera Efrînê hunerekî cuda ye, taybetmendî wê heye. Ji xwe xuya ne dikin. Gelek stran govenda, gelek stranê dengbêjiyê li Efrînê tê gotin. Lê em bêjin gelek stranên deverê din derbasî Efrînê bûne. Mînak em bêjin Kulkê Silêman a hemê a herêma Dirbêsiyê ye. A Derwêşê Ebdî em bêjin Lawkê Zaxo ya jî Memê Alan ya jî Tayîr Begê. Yanê gelek gelek stranê em bêjin ji çar parçe Kurdistanê ew jî derbasî Efrînê bûne. Lê ema bi rengê xwe dibêjin. Yanî em bêjin hin stranê xwe dibêjin, parastina herêma xwe kirine bi rengê stranên xwe û parastina em bêjin stranê deverê çar parçe Kurdistanê jî kirine. Gulê weynar weynar weynarê Gulê weynar weynar weynarê Gulê weynar weynar weynarê Dînê min çavên belek xwarê. Gulê ava Şamê şêrîn e Gulê weynar weynar weynarê Gulê ava Şamê şêrîn e Gulê weynar weynar weynarê Gulê pelên darê hêşîn e Gulê weynar weynar weynarê Gulê pelkên darê hêşîn e Dînê min çavên belek xwarê. Gulê siyê daye ser hewşê Gulê weynar weynar weynarê Gulê şêranî jê diweşê Dînî min çavên belek xwar Gulê siyê daye ser hewşê Gulê weynar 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 Gulê şêranî jê diweşê Dînî min çavên belek xwarê. Gulê şam qutnî li bejna xakê Gulê weynar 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 Gulê şehanî û ber çem şekir Dînê min çavên belek xwar Gulê şam qutnî li bejna xakê Gulê weynar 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 Gulê şehanî û ber çem şekir Dînê min çavên belek xwar Gulê weynar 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 Gulê weynar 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 Gulê weynar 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 Dînê min çavên belek xwar. Di demekê şûn ve dengbêjinî me yî hunermendinî me yî nuh bi derketin. Çi tembûrvan e, muzîkvan in e, stranbêj in e bi derketin. Em bê wek tembûrvan Mihemed Hecwelo bavê Şêrû bi derket. Tembûrvanekî me ding bi nav û deng hebî Elî Çûliq bi derket. Hunermendinî xort bûn û tembûrê wan jî cida bûn yanî navdar bûn bi tembûrê xwe. Silêmanê Çûçelê bi derket wî jî stran digotin lê hema dêlî tembûrê de jî giştî bî. Lê hunermendin bi derketin wek mamoste Elî Dahûd, mamoste Mehmûd Abisamra, mamoste Mihemed Hisên, Abdurehman Ehmed, gelek hunermend wek Esmet Horo yanî êd bîrê min de mayî û êd min ji bîr kirinî jî em lêborînê em dixwazin. Hemû hunermend di wê demê de bi derketin û wan jî berheminî nû bi derxistin, stranên xwe jî nû derxistin, stranên folklor jî nû kirin. Di dewata û şahiya û govenda de, Newroza de stranê xwe digotin. Nifşik bi wan jî bandor bû, li pê wan jî hinek bi derketin, lê hema va kesna jî karekî xwe yî mezin di wê demê de kirin. Lê hema tiştekî din jî em bêjin, hemû jin jî keçî bi derdiketin. Yanî bi derdiketin li hember wê di demê destpêkê de û heya rojê hirû li hena li lorîka li her derekê jinê jî tim stran gotiye û jin jî li hemberê tim bi derketiye. Demek derbas bî ji wan hunermendna şûn de hunermendekî bi nav û deng di nav wan re bi derket. Bi rengekî nû, rengekî ji xêncî wan rengî wan xist nav wa hunermendina. Rehma Xwedê lê bê hunermend Ednan Dilbirîn. Ednan Dilbirîn jî govê bi derketî bi coş bi derket, bi kelecan bi derket, bi rengekî nû, bi dengekî nû, bi edeekî nû bi derket lê hemo cîkê xwe yî mezin jî di hindir Efrînê de girt. Stranên nû bi der xistin. Wa stranna jî hir û ser zimanî hemû hunermendayê, hunermendên me yî Efrînê û gelek hunermend jî bi wî bandor bûn û Ednan Dilbirîn jî berhemek mezin bi der xist. Yanî berhemek xwe yî mezin bi der xist. Jê stranê Efrîn hatî xwe min xweş e bi nav kir. Stranê lê qederê. Yanî ji hemû renga jî istra, stranên şoreşgerî jî û stranên daweta jî û stranên govenda jî ji bo strana tim û tim yanî bi rê kirin û ji gel re bi derxistin. Lê hema em çi bikin temenê wî nev dirêj bû û di hindir nîvî temenê wî de jî çû ser dilovaniya xwe rehma Xwedê lê bê û hîn ê ji wê bêtir jî Huner bi pêş xiste û bi der xiste lê hemû hunerê wî der xistî bî dibistan yanî bi tu carî wo hunera namrê li şûnê hunermend wê hunerê nû dikin û li şûn wî dimeşin. Dema mere dibêjî çanda çiyayê Kurmênc ne tenê stranê, govenda û dengbêjî na. Govend bi xwe rengekî pir cuda li wê herêmê heye. Yanî ta Li gor min guhdar kir, govend hene ew govend ê rexnê ne. Wek çawa li herêma Dêrikê sersibehî heye û govenda feqe heye, li wir jî kê gelek rengê govendê yanî di ser sîh 40 govendê re heye. Em ê wan jî kê yeko yeko em ê ji wir bidin naskirin û em ê bînin ser ekranê xwe. Em bêjin dema em Qutbûna Rojava û Bakur ji hev di wê demê di salê 1958 de koma yekemîn li Rojavayê Kurdistanê li Efrîn hat avakirin, taybet navçeya Şiyê bi piştgiriya Menan Axa. Ji yê re digotin koma Qermê Tliq ji ber ku pirraniyê xwe ji gundê Qermê Tliq bû, ji ber wê kom hat avakirin, cil û bergê wan, govendê wan gotin gerek e em çanda Efrînê winda nebe. Yani çanda kurdetî winda nebê. Ji ber ku gelek govendê me hene li Efrînê wan yekemîn wan kom ava kir. Cil û bergê wan Efrînê li xwe kirin. Ji xwe dû wê re jî gelek kom hat avakirin. Çawa dibû? Em bêjin filan navçeyê komek ava dibe ku gerek filan navçeyê koma wan hebe. Mesela em bêjin gelek komê stran hat avakirin. Koma Agirî yekemîn hat avakirin Rojavayê Kurdistanê. Em bêjin dûra Koma Zozan, Koma Armanc, Koma Aşîtî, Koma Bahar gelek em bêjin hunermendê Efrînê 2007 bû ya heşt bû carkê min got li klînîkê bikim li ser dengbêjê em bêjin stranbêjê Efrînê çiqas heye. Di wê demê de 170 hunermendê Efrîn derket. Em behsa nifşê kevin û nû dikin yanê. Lê taybetmendiyek Efrîn çawa di govend em bêjin dewatê Efrînê de stranê dengbêjî jî tê gotin. Yani çawa em behsa dengbêjê Efrînê kevin dikin heya nifşê nû hemî em bêjin stranê wan. Dengbêjî ne, ser govendî ne, em bêjin ji bo govendê Efrînê lê bi taybet em bêjin dema dahol û zirne hebû bêtirî govendê Efrînê hebû. Belkî bi deha govendê Efrînê hene. Her govendek jî wetayek wê heye. Çawa em dibêjin dema zeytûn xelas bû govenda wê hebû, çawa govend hebû li ser rexneyên civakê, li ser însanê xwe paxiş nakin. Yani dema govendê digirin em em tê de tê de dilîzin yani xuya dike yani. Govendê em bêjin mêrantî hebû. Govendê kar hebû. Yani her govendek jî wetayek wê hebû. Rastî jî em bêjin him em jê bin pîk hin zurne. Di her dika de jî daweta dihat gotin. Lê piştî em bêjin hunermend û kom hatin avakirin lê niha çar govend tenê mane li herêma Efrînê. Pirraniya bi zurnê re dema dibe dahol û zurne ew car de wê govenda vedigerin. Le ane ane leley Le ane becine genc Osmani mizrav le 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 daye jitayen yergize. Lê anê vecine genc Usmanî mizrave ji tayê nêrgizê Erkan û firqetê bayê eşqê lê dixe diçelqê û diheze. Ê ne bila xivabata li ku derê ne li ku derê li qeza xetayê li ber pêla deriyê û dengizê. Ene genc bi reketî ji welatî de û bava ji Sîwazê. Erê hela rojike ji roja Rebê alemê. Ti balê xwe pê de li halê me bilmezê meraqê dila me ra dixe bi eletê bi merezê. Hela rojikê siyar bilez pê çawa Ti van nîşanê teresê Usmanliya bavê ji Umizê Siyar bilez pê çal weriyê teka çayê me yî Kurday Ez ê bibem gencê min biyim îvanê min tûlê min tûl qizê law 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 Ê de bajo de bajo bajo rê dirê min bajo gencê min bajoyî. Havine, havine gencem havine. Havine redirem havine. Ez birinim qana du piyelim şikine birinem bizengirine. Dünya dedik feleke felek jî fayîne. Ez bi qurbana tiştik ji me re ranabîne. Ê li dawiyê ji me re rabîne gence min a disê gaz xwestene û qalibik sabîne. Erê heger tu çi qasayî zengîn û xanedan bê kefenî te yî xase ye. Tu çi qasayî sefilî perîşan bê kefenî te yî caw e. Di navberê xêse û cew da serî min bi qurbana çar metelî ne mejdînê law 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 law. Hê de bajo de bajo bajo rê dirê min ba wa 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 wajo gencê min bajoyî. Lê anê anê lê ley. Lê anê dîsa vecine gencî mizrav lê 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 daye ji bakurî xeyzeranê. Lê anê vecine genc Usmanî mizrave ji bakurî xeyzeranê. Bila ji hesret û hwêsê dilê min î xwînî kevir lê ketî ra hişîn bikira nekira li bajarî Şamê li mehelê Salihiyê nav kurd û kurmanca li hafê gok meydanê Wey ela way heçî dûr leqê di dila kevê li ber xurinê nefesê paşen Dikişîne kurê kişandinê ji dest erzayînî mêrî kilê li ber candanê. Lê anê wextê ki mir serî wî dan kêlika kevirî qebra tengitarî. Êne rebî alemê nekê qilaqa xulxulê xucan mila dengî Quranê. Lê anê wextê ehşer û mehşer qormîş bî. Herê bisekinê li huzuriya Rebî alemê li ber sîratê li ber mîzanê. Lê anê wextê rû bi rûmikê da dikeve li hafê sêrî bisekinê mêjî sêrî da bikelê. Herê wê çaxê Rebî alemê nekê bin sancaqê Şêx Seîdê kan mehrîm bê ji dîn û ji îmanê. De baş û rêgirê min baş û baş û Em îro gihîştin dawiya danasîna çand û hunerê û herema Çiyayê Kurmênc û Efrînê çiqas çand û huner lê heye û çiqasî zengîn e. Lê nayê wê wateyê ku li vir qediya na. Êdî bi dehê xeleka beş bi beş, reng bi reng em ê bînin ser ekranê û ji wer şirove bikin. Digel mamosteyan, lêkolînvana û hunermendê me nî qedir buha û giran. Heta ku em dest pê bikin, hêviya demin xweş û geş ji wer dikin û bi hêvînê gorokê em herin li herema Efrînê li bin darê zeytûna û li deşta Cûmê, deşta Hemqê û çiyayê Leylûnê û çiyayê Hewarê û li silavê Meydankê em li wê de wan xelkê xwe bikişînin û ji we re bînin ser ekranê. Demin xweş, rojin geş, rojin azad ji wer dixwazim. Bi xatirê we. Te xwe pêş xistî û gondî ser govendî govendî Te xwe pêş xistî û gondî her bijî ji bejna te re Te xwe pêş xistî û gondî her bijî ji bejna te re Te govend tev hejandî ser govendî xulbake Desmala bi dest xake Ser govendî xalbake, desmala bi dest xake, xurt û ewîla rake, xurt û ewîla rake, xurt û ewîla rake, xurt û ewîla rake. Ser govendî govendî, te xa pêş xistî û gondî, her bijî ji bejna te ra, her bijî ji bejna te ra. Te dîlan xemilandî, te govend xemilandî. Ax heyran jaro min ku ez ji kulikê te de mirim.